Lewra Bediüzzaman dibê Kemal şande pey min ez ê li Enqerê werime meclisê. Îstiqlal urfê îdare rojê hezar însan diçe. Serî. Dibêje pê min aha ber meclisê çe pêkî min jî para tê. De ez ez wî çayê mêra dibînim here. A Bediüzzaman jî ji wan mêrê mêr bûye. A Bediüzzaman jî ji wan mêrê mêr bûye. Divê ez hebekî çûm, min dê ew rahê şayê Gêlanê li milê min ê çepê sivî. Got Seîd, la texef, netirse. Tewessel bîna fî kullî hewlin we şiddetin. Xwe bi min ve bigire di kulê tirsa de, di kulê şidetê de. Innî exûsîke ez ê yardimê me te. Fî dehrî bi himmetî di vî zemanê de we ene Ebdulqadir we ciddî Muhammed Resûlillah. Ez Ebdulqadir im, cedê min jî pêxember e Muhammed Resûlillah. Divê ca çavê wî de manyetîzma ku bihêr û kê binihêriya çavê wî dişkêna. Divê çavê min de jî nûra Quranê hebû. Min ça lê nihêrî çavê wî şikêna. Divê got Hoca Said seni buraya getirdim bir fikir senden almak için bu tarz zamanında sen ilk emrin olduğu namaz kılmaya. Paşa paşa namaz kılmayan haindir. Hainin hükmü de merdudir. Kê dikare wisa bêje? Bavê kê dikare bêje? Kes nikare bêje. Ew dikare bêje. Zamanê Atatürk hat. Ew ji ber wî. Ji wî re gotiye. Ji wî re gotiye cem wî hundirê meclisê de. Ew jî zemanê. Îca kê dikare bêje? Ya mêrik ji xwe re hatiye wê derê kurê mirtevê ew ji xwe tişek dinê bêje. Got tu kurê mirtevanî, kurê cingenanî eyb e, şerm e. Her kes seriya wî heye, qaydê wî heye. Her kes usûlekî wî heye. Guro ez tu trilyonekî nayê min te ne layîq e ku em solê bazarxwayê Gêlanî dayîn. Subhanîllah şenê Xwedê. Trilyonek ne qasî dinyayê, sed carî qasî dinyayê ne layîq e em solê wî dayînin. Pêxember nîne, pêxember jî nîne, heças çaryarê kiram jî nîne, 11 kes. Bi duzem bipirsîne, gote îmam mezin e Ebdulqadir Geylanî, dibe Ebdulqadir Geylanî xusûsiyet onun bir xusûsiyetî var. Xas bir xusûsiyetî var. O derece varmak çok yüksek. Çok bir şey lazım. Ama umumi, umumi cihetinde bakarsan imamlar büyük. Baba em meşke. Destmêjê we. Na destmêja min tune. Digêje mala Berzenc. Mala Berzenca Qadirî ne da? Ne zürriyetê wî ne? Na, na, ew jî Qadirî. Qadirî. Mesela em bêje ona Hesenî ne. Hazreti Hesen zehir danê.